Ji bo Newroza îsal li her çar parçeyên Kurdistanê kampanyayekê dest pê kiriye, navê wê jî Meşxela Rizgariyê. Ji bo birêvebirina wê kampanyayê komîteyek hatiye avakirin. Ew komîte li Kurdistanê yanî li beşên cuda yên Kurdistanê serkêşiya wî karî dike. Kesên ku amadekariya wê xebatê dikin armanca wan ew e ku Kurdistanî li seranserê welat di Newrozê de meşxelên rizgariyê vêxînin, bi wî awahî êdî hesta xwe ya netewî bînin ziman. Berpirsên kampanya ya Newrozê bi hemû partî û rêkxistinên siyasî yên sivîl re dikevine pêwendiyê û piştgiriya wan ji bo vî karî dixwazin. Dem baş ji hemî miletê me yê Kurd re li her derekê bê. Em malbetê çar şehîdê Cindirêsê ne, şehîdê Newrozê ne. Pir saeta we giya xweş li strandinê her yekî Kurd li ku derê divê bila bibe. Cejne cejnî Kurdistan cejnî Newroza Bi tîşkîya gil dimisin cejne pîroza Cejne cejnî Kurdistan cejnî Newroza Bi tîşkîya gil dimisin cejne pîroza. Em rojî ساڵی تازەی نەورۆز هاتەوە جێژنێکی کۆنی کۆردا بە خۆشی و بەهاتەوە. Belê ev dîmenên Newrozê ne. Îro çend e? Îro 13 me heye. Newroz gelekî kêm ma yanî çend roj mane dî amadekarî ji bo Newrozê tê kirin. Ev çalakiyeke wiha ye yanî armanca vê çalakiyê ew e ku li her cihekî Kurdistanê xelk dema derketin Newrozê, Newroz pîroz kirin, meşxelên meşxel yanî meşale yan jî meşxel pêxînin û bi hev re Newrozê pîroz bikin. Mîvaneke me hebû, hevalên min dibêjin ne hazir e, biçe ser nûçeyê din. Eger hat piştre em ê pêşkêş bikin. Mîvan heye? Belê. Mîvan bînin, eger mîvan heye. Mîvan tune ez tiştekî din bêjim. Baş e, bîne mîvan bîne Niyaz. Doktora Fayza Yunus tu bi xêr hatî. Me kir nekir me nikaribû em te bigirin. Hevalê min bi kontrolê te re mijûl bûn. Seroka Encûmena Hevahengî ji Almanya ji bajarê Zîgin li gel min e. Doktora tu bi xêr hatî. Di nav xêrê de be kak Dilbixwîn, silav û rêz. Min dît we karekî baş yanî amadekariyên we çi ne? We çi amadekarî kirine? We li ku derê ji bo vê çalakiyê komîte ava kirine? Belê. Silav û rêz dîsa ji bo te û ji bo bînerên Rûdaw û Kak Dilbixwîn. Wek tu zanî cejna Newrozê li hemû cîhanê ji aliyê Kurdan ve tê pîrozkirin bi taybet û yek ji girîngtirîn cejnên Kurdan e û Newroz ku wateya roja nû ye û destpêka biharê ye jî lê di heman demê jî di sembola hesreta aşîtiyê û azadiya gelê Kurd e. Ji ber vê yekê jî Newroz her dem li ser nasnameya Kurdî radiwestê. Înîsiyatîvek hat damezrandin ku çendîn çalakvanên serbixwe û sivîl tê de cî digirin ji her çar parçeyên Kurdistanê. Vê înîsiyatîva hanê piştî guftûgokirinên rewşa Kurdistanê û Kurdên derveyî welat û berçavkirina girêkên civaka Kurd û serpêhatiyên Newroza Kurdistanê bi taybet û her wiha ya li diyaspora jî sembolekê hilbijartin ku yekîtiya neteweyî îsbat bike. Wê çawa bibe diktora Fayza? Niha meselen meselen em bibêjin li Bakurê Kurdistanê yan li Rojava li her cihî komîteyên we hene? Baş e. Wê çi bikin? Mesela ew komîte wê çi bikin praktîk, emelî? Belê, yanî emelî wê wê bikin bo mînak li Bakurê Kurdistanê wê Platforma Ciwanên Serbixwe. xwe û her wiha ciwanên ku di nav HezKurd de ne û çendîn înîsiyatîvên din, rêxistinên din wê li wê dekê ji bajarê wê ber bi gora Nemir Ehmedê Xanî bi herin û li wê derê wê Newroza xwe pîroz bikin bi meşalê rizgariyê. Ev yek ji wan mînaka ye. Bo mînak jî li bajarê Efrîn li Rojavayê Kurdistanê wê mala pêşmerge wê derkevin bi meşaleyên rizgariyê û ber bi gorê şehîdê xwe biherin ji xwe wek hûn dizanin salvegera wana ye îsal. Ewana jî wê bi vî şêwazî derkevin. Li Kobanê wê xelk derkevin li wir ji xwe goristana şehîdên me henin ku ji hemî perçeyên Kurdistanê tê de cî digirin. Wê li wir jî derkevin meşaleyan wê Newroza xwe li wir li dar bixînin. Înternet Doktora Fayze înternet li cem te yanî qut bûye tenê ez deng dibîsim dîmenan nabînim. Lê nizanim çi çi problem heye, çi pirsgirêk heye. Ev meselen baş e. Ev ê şeva Newrozê derkevin vê yanî meşalan rakin. Belê, wê şeva 20 ji bo 21ê mehê wê xelk derkevin li her çar partiyê Kurdistan lê belê li hemî diyaspora jî wê li çendîn bajarên diyaspora wê xelk derkevin bi meşaleyan wê Newroza xwe pîroz bikin û ev yanî bi ev şêwazê Newrozê jî pêwîstiya wê tune ye ku meselen komek mezin bi ya kes civakek mezin bi heya bê lidarxistin. Her kes ji aliyê xwe ve bi meşala xwe bi agirê xwe ve bi mûma xwe ve kare wê Newrozê pîroz bike. Ya herî girîng ew e ku yekîtiya neteweyî bûyî agirê hanê pêşxistin were nîşandan. Belê doktora gelekî spas her înternet diçe xwezî me tu bi telefonê wergirtibayî. Ev çalakî kengî temam dibe yanî bîstê mehê temam e yanî bîstê mehê hemû karê we temam dibin wê êdî meşxel werin bilindkirin? Zanê kak Dilbixwîn, ev kampanya hanê kempîneyek neteweyî û Kurdistanî ye, milkê her kesî ye. Ji ber weya em daxwaz û bang dikin ji her Kurdistaniyekî, ji her welatparêzekî, ji rêxistinên sivîl û siyasî jî ku piştgiriyê bidin vê kampîneya hanê. Bîstê mehê ji bo 21ê mehê ku meşaleyên rizgariyê hildin, Newroza xwe pîroz bikin, her kes ji bo me jî karibe ji bo me, ji bo kanala we, kanala Rûdaw vîdeoyê xwe bişînin da ku em karibin sembola neteweyî vê salê bi vî rengî pêşkêşî miletê xwe bikin. Ev cara yekem e ku li her çar parçeyê Kurdistan û her wiha li derveyî welat wê bi vî şêwazî Newroz were pîrozkirin û pêşkêşkirin. Ev tenê li Kurdistanê ji ber ku li Ewropa bilindkirina meşalan nabe yanî qedexe ye ne nikarin. Na, na dikarin dikarin li gelek cîha ruxsetê xwe stendinin wê li wê derê ji ber weya wê meşalê xwe hilgirin cihê ku nabin jî mûmê xwe vêdixînin bi şêwazekî wî agirê serxwebûnê wê vêxînin. Mala te ava. Gelekî spas Doktora Fayze Yûnis, Seroka Encûmena Hemahengî ji Almanya ji bajarê Zîgin.